Yanî guna xwe Allah Teala di milkê xwe de li ser ebdê xwe siyasetê neke. Yanî mudaxileyê heyat û jiyana wan neke. Nexwe heqê kê û heddê kê û mafê kê ku rabê mudaxileyê heyata min neke. Resmen mana wê ev e. Bê bila Allah Teala mudaxileyê siyasetê neke yanî eleqa xwe bi me newênê em ê eleqa xwe pev bênin, em ê qanûn û nîzama ji xwe re çêkin. Ev şirka layîqliqê û demokrasiyê ku bi van partiyê siyasiyê Bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê îro şirk bi vê formatê, bi vî rengî, bi vî navî di nav însana de belav bûye. Lê herêma ku Kurd lê ne em ê ji wê herêmê re bêjin Kurdistan. Ti maniek nîne di vir de yanî îslam vî tiştî red nake. Herêma ku Tirk lê bin bila Tirkistan bê. Herêma ku Ereb lê bin bila navê wê herêmê Erebistan bê. Herêma ku Laz lê bin bila Lazistan bê. Bê em Musliman in. Êdî bê qey rast Îslam a. Lê ku wextê ku tu heqîqî werî Îslamê nas bikê, tê fêm bikê ku heq û mafê te di Îslamê de bi timametî hatiye dayîn û evê ku zulmê li te dikin û heqê te xwarine ti eleqe û têkiliya wa bi Îslamê ve nîne û Îslam wa qebûl nake dibê ji xwe evana taxût in. Wa qebûl nake dibê ji xwe evana taxût in. Ne wilo ye. Ne evê ku keyfa wa ji Îslamê re tê karin Îslama xwe bi vê sîstema taxûtî ya layîqliqê û demokrasiyê karin bênin û ne Kurdê me yê ku dixwazin û mafdar in jî heqê wa heye jî ku dawa heqê xwe bikin. Çi Kurdê Misliman bê çi Kurdê kafir bê ê ne Misliman bê her însan heqê wî heye ew heq û mafê ku Allah Teala dayê de heqê ku ji xwe re bi dest bêxê. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآل آله وصحبه أجمعين أما بعد تماشا هجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة خودي لسروبه تماشا نمسلمان سلاف جو حموكارا Înşallah îro ekrana Im Auftrag des Islam, Fokus Islam de misafirkî me yekî pir qîmetlî heye. Înşallah me jî pirsin hazir kirtine û ew ê Seyda bersiva wa pirsê me bi zindî ew ê de înşallah. Seyda selamun aleykum û rehmetullah tu bi xêr hatî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we razî be, rehma Xwedê. Elhamdulillah. Înşallah berî ez bi suala dest pê bikim, bi pirsê me dest pê bikim. Pêşî ji bona êgo te hê nas nakin, êgo hê te hîç te nedîtine, xwe bide naskirin tu kî yê, navê te çi ye, tu ji kû tê, tedrîsata te çi bû, tu çi xwendiye, tu kû dê xwendiye înşallah de hemû zanim tu kî yî. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Navê min Abdullah Kurdî, ez ji gundê Xelîla ê herêma Torê gundê Kerboranê me. Xwendina xwe di medreseyê Kurdistanê de bi hawayê usûla medresa kevn got bê feqeh me xwendiya ewil di camiya de li gunda got wan gundiya tayîna feqeha didan. Ne bi hawayekî resmî ê fermiyê ku girêdayî bi dewletê ve. Ev ji berê ve ev usûla medresê li ba me em dibê hicirk, hicir feqehtî. Lê di usûla zimanê dînî de dibê medresa, ev medrese ji berê de hebûn. Lê ji wexta ku ev rejîma cumhuriyetê layîqliq hatî welatê me, Di nav tirka de zû winda bû lê di nav me kurda de elhemdulillah heta niha hê berdewam e. Me li welatê Herêma Kurdistanê, Herêma Kurda me medrese xwendiye zimanê erebî û elhemdulillah ulumê dîniye li ba seydayê xwe wana me xwendiye û balîkariya gundiya ku tayîna me dana Allah Teala xêra we qebûl bike. Allah Teala ji we razî bibê. Ev kinîtî bi vî hawayê karin behsa xwe bikin. Belê. Elhamdulillah. Nixwe tu erebî jî zanî, tu dînê îslamê xwendiye? Baş elhamdulillah. Erebî elhamdulillah yanî zimanê erebî em baş yanî zimanê Qur'ana pîroz em baş fam dikin. Lê gotibê wele ka bi erebekî re weke kurdî wilo bi hawayekî rehet xeber bide ji bo ku me xeber nedaye ev hinekî ji me re giran tê lê elhamdulillah em fam dikin erebiya muasir divê ku em zehf jê re ne pêşketî bin lê elhamdulillah erebiya fusha ya zimanê Quranê em baş fam dikin elhamdulillah. Elhamdulillah. E înşallah nexwe ez ê bi pirsa me ya pêşî dest pê kim înşallah. Îro mesela Dinyayê de mesela însan hene dibêjin em musliman in. Ama mesela şertê muslimantiyê hene. Weke mesela vêga ku ez bêjim ez muhendîs im, ez bêjim ez muhendîs im, ez nabim muhendîs. Çima? Şertê muhendîs heye. Mecbûr ez heme mektebê, gerek ez heme unîversîte, gerek ez bikevime wa derza de, ez bixwînim, heme bişixulim. Peyre ez karim bêjim ez muhendîs im. Yanî şertê wan nake hene. Îro şertê muslimantiyê heye, şertê yek bibê musliman heye. Yek ji wan nake taxût e. Yanî yek mecbûr taxût red bike. Maniya taxût çi ye û dinyayê de îro taxût çi ne? Yanî gerek em çi red bikin de em bibine musliman. Yanî îro ez herme ser cadê bêjime yekî alman ka bêje eşhedû en la ilahe illallah we eşhedû enne Muhammede Resulullah ew jî bêje eşhedû en la ilahe illallah we eşhedû enne Muhammede Resulullah nabê musliman. Nizanê maniya wê çi ye, ne bi qelbê xwe got, ne hîç nizanê çi ye. Pay min de ştexilê. Vêga taxût çi ye? Çunku şertê yek bibe musliman, yek bêje ez musliman im, mecbûr tu wê taxûtê red kî. Taxût çi ye? Mana taxût çi ye? Û dinyayê de îro taxût kî ne? Mecbûr em çi red bikin? Belê. Vêga beriya ku em taxûtî em bidine fehmkirin, naskirin, tarîfkirin, şîrova wê berî ku em bikin, me got şertê muslimanetiyê Divê ku em taxûtî red bikin. Îdî mana muslimanetî çi ye? Em hinekî li ser wê bisekin. Musliman mana ew ê ku ji Allah Teala re teslîm yanî dînî îslamê qebûl kiriye. Di hedîsa Cebraîl de dema ku Cebraîl xwe dikirê şiklê şexsekî de û ji nîşka ve tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam û sehabî li wê de rûniştî û cilekî cinê wî tam spî û reşayiya pora wî dibê tam reş û hat li cem me rûnişt kabokê xwe da ber kabokê Pêxember aleyhissalatu vesselam destê xwe danî ser Kabokê xwe ji pêxember pirsî got ya Muhammed ka ji min re behsa Îslamê bike. Îslam çi ye? Di yekî de pêxember aleyhissalatu vesselam got şertê wê Îslam ev e got tu şehadebûnê bidî got ji Allah pê ve tu îlah nîne û Muhammed Resûlê wî ye û li mêj, rojî, hac, zekat got ya Muhammed got te rast got. Şertê muslimanetiyê ê ewil kelîma şehadetê ye. Ê di wê kelîma şehadetê de em tiştekî red dikin û tiştekî qebûl dikin. La îlaha, ez tu îlaha qebûl nakim, îllallah ji Allah pê ve. Baweriyê qelben bi vî tiştî bênê û bi zimanê xwe jî divê ku îqrar bikê. Ha ew îlaha ku em red dikin, ew ew taxût in. Taxût kî ye? Bi mana erebî, kelîmeyeke bi erebî ya, bi mana ku dibê av ser ve çû. Taxel ma'u. Av heddê xwe derbas kir. Tu avê berdê vê qedehê de, av sere Derbas vê ser ve herê em ê bê di zimanê erebî de dibê av ser ve çû. Texel ma'u. Avê heddê xwe derbas kir. Ji hudûdê xwe de av qedeh dibê ku heta vê derê av tije bê ser ve nerjê. Bi mana lexewî a zimanê erebî a ferhengî dema ku em bibêjin yanî heddê xwe derbas bike. Ê di mana îstîlahiya şerîetê de di zimanê îslamê de yanî kesekî ku Di dinyayê de heddê xwe derbas bike. Hed derbaskirina wî bi çi bê? Yanî ku qanûn û nîzama Allah Teala, destûra Allah Teala qebûl neke, dijî qanûna Allah Teala qanûn û nîzamekê çê bike, heqê îlehtiyê ji xwe re îdîa bike ya tu bidê yekî ew bû taxût. Ê divê ku em vî taxûtî em red bikin, em înkar bikin. Em eleqe û têkiliyê xwe em jê bibirin. Taxût ev e. Heta ku em vî taxûtî em red nekin, îllallah em nikarin bêjin hebûna Allah, îlahtiya Allah tu qebûl bikey. Lê bi îlahtiya Allah re em îlahtiya hinek kesa ê taxût na em qebûl bikin, ew îman nayê qebûlkirin. Şertê ewil divê ku em taxûta red bikin. Yanî taxûtê vî çaxê me de ê ku mesela rabine hukmê Xwedê mesela red bikin hukmê Xwedê rakin hukmê xwe bixinê. Navê wa çi bê? Navê wa Mehmet bê, Ehmed bê, kî bê mesela Merkel bê, John bê, Erdogan kî bê yanî nav ji bo name ne önemli. Ê ku rabê hukmê Xwedê rakê, hukmê xwe bixê mesela serkê hemû ê demokrasiya. Ev nakê dibine taxût yanî. Belê. Vêga taxût di dema her pêxemberî de hebûne. Her pêxember hatiye got taxûtê wextê xwe. Red bike, înkar bike. Taxûtê niha û yê berê eynî taxût in. Mesela dema ku Allah Teala ji Mûsa û Harûn re dibêje dibê îzheba îla Fîr'ewna dibê hene ba Fîr'ewn çima înnehu taxa lewra Fîr'ewn heddê xwe derbas kiriye. Ew hed derbaskirina Fîr'ewn çi bû gelo? Got got ya eyyuhel mele'u ey giregirê Salaya min, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahne wey din hebin. Îlahê we ez tenê me. Û digot ena rabbukum el a'la, ez Rabbê we yê herî bilind û serketî û mezin im. Ha bi va gotinê xwe got ku ez îlah im, ez Rabb im. Bû taxût heddê xwe derbas kir, Allah Teala jî qîma wî nayê qebûl nake ku yek li ser erda wî heddê xwe bibûrênê, dawa îlahtî û rabbîtiyê bike. Firewn dema got ku ez îlahê we me, ez Rabbê we me, yanî bi mana rêveberê we, yonetîciyê we, qanûnçêkerê we, hakimê we ez im. Hingî jî ew rêveber, yonetîcî, hakim, serwerê ser milet hebûn. Pêxember hatine ku milet ji van taxûta, ji van îlah û Rabbê batilê sixta wa dûr bike. Ê niha jî di roja me ya îro de êdî ew taxût bi navê demokrasiyê di nav xwariya meşhûr bûye. Yanî demokrasî çi ye? Evan serekê ku pêşkêşiya demokrasiyê dikin, van serekê van dewleta û partî û rêxistinê dinyayê yê halê hazir ku bi layıqliqê bi ilmaniyê û demokrasiyê dikin ku dibê bila hakimiyet qanûnçêkirin ji milet re bê. Evana taxûtê vê esrê ne. Navê wan weke Firewn got ku ez îlah im, ez Reb im. Erê ew eynî kelîmê nabêjin. Wê kelîma erebî dibe ez îlahê wim, ez Rebbê wim. Erê wê nabêjin. Lê mana îlahtî û mana Rebbîtî çi ye? Yanî qanûnçêkerê we, hakimê we, yonetîciyê we, rêveberê we ez im. Ê naxwe ev Bi navê dî demokrasiyê meşhûr e. Ev in taxûtê vê esrê. Evanê ku pêşkêşiya demokrasiyê dikin û demokrasiyê bi milet didine hejêkirin û qebûlkirin, evana taxûtê vê esrê ne. Divê ku em vana çi bikin? Em ji wan re bêjin la, em wan red bikin, em wan înkar bikin. Yanî ne hewce Rab min bêjine em îlahê wan e, em Rebbê wan e, ne hewce wilo bêjin. Ema ku Rab mesela hukmê Xwedê rakin, hukmê xwe bixin, ev ev sifat wa dirajina sifatê Xwedê, mesela çunkî Xwedê tek hukma dineno. Hukum tek destê Xwedê de ye. Allah neno Quran de dibêje inil hukmu ila lillah, hukum tek destê Xwedê de ye. Însanek rabê wî hukmê bêje Allah divêga vir hukum çep daye mesela faîz heram e, ema ez ê faîz helal kim yanî şerab heram e, ema ez ê helal kim. Ez ê wa nakê dewleta xwe de hela kim, wî çi kirtiye mesela weke tu got vêga îşte heddê xwe rakir, çikê Xwedê avêt, hukmê xwe danî, xwe weke Xwedê dibîne. Ne hewce bêje ez Xweda me. Xwe dixê çîkê şeklê îlah de. Rast e? Çimkî îlah mana îlah jî însan nikare xwe bixê îlah. Rast e? Belê. Vêga di nav milet de xeletiyeke hal û heye dibê qey îlah Xusûsî ji Allah tenê re tê gotin. Dibê qey mana Reb ji Allah Teala tenê re tê gotin. Gava yek bêje ez îlah im, haşa weke ku bê ez Allah im. Ez Reb im yanî ez Allah im. Nizanî ku mana îlah bi erebî mana mebûd ê ku îbadet û taet û teslîmiyet jê re tê kirin wê nizanî. Got bê Xuda dibê qey Peyva Xuda, kelîma Xuda ji Allah tenê re tê gotin. Bi kurdî Xuda mana ê ku tê parastin, îbadet jê re tê kirin, teslîmiyet jê re tê kirin. Xudaya ku bi kurdî em dibêjin ew îlaha ku kelîma îlah ku bi erebî tê gotin. Îlah zehf in. Lê Allah yekî bi tenê Allahu Ehad. Îlah zehf in. Îdî lomanê Allah Teala dawa me dike ku bê em bê la îlaha vaqa îlahê dinê em red bikin. Yanî ji xeyrî Allah ê ku dawa îlahtiyê dikin ji bo ku hene êdî dibê ku em vana red bikin. Yanî ji xeyrî Allah Teala ku em bê wela îlah ne din hene ji xelkê re zaf ecêb û xerîb tê dibê qey yanî gelek Allah hene. Na Allah yekî bi tenê ye. Lê wesfa wî ya ku îlahtî ya, ê ku da'w dikin ji xwe re zehf in, aydê dibê ku em vana çi bikin? Em vana red bikin, em înkar bikin. Îdî ev ê niha. Erê nabêjin em îlah in, em Reb in. Vê kelîmê ku bêjin wê zehf ji milet re wilo xerîb were, ecêb were, wê yanî li ber rabin. Ev mane her çiqa newê gotin jî, ev peyv çiqa newê gotin jî lê naveroka îlahî, mefhûmê îlahî, îlah ê ku yûnetimê dike. Emr û fermana ser serê milet bike. Û milet jî emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî qebûl bike wî neha. Ê halê hazir yê ku vê tiştî dikin kî ne? Ev siyasetmedar in, ev rêveber û yewneticiyê halê hazir yê van partî û rêxistin û van dewletan e. Evana îlah in. Ku ev ne îlah bin, ê naxwe Firewnê Misrê jî ne îlah bû. Lewra Firewnê Misrê dema ku ji Mûsa re digot, Le in ittexezte îlahen xeyrî letekûnenne minel mescûnîn. Digot ya Mûsa, heke tu ji min pê ve îlehne din tu bigirê, tê bibê ji wayê ku di heps û zîndanê de ne. Ez ê te jî kime heps û zîndanê de. Eva gava Firewn digot min bike îlahê xwe mana wê çi ye? Yanî tê emr û fermana ji min tenê bigirê. Tê biya telîmatê min tenê bikê. Tu telîmata ew Rebbê tê gotit bê Rebbê min î xaliqê erd û asîmana ye. Tu telîmata ji wî nagirê. Gotit bê wehyê ji min re tênê kîtab Tewrat ji min re şiyandiya. Tu telîmata emr û fermana ji wî nagirê tê emr û fermana te ji min bigirê. Di vî bajarê Misrê de yöneticiyê te, hakimê te, serwerê te ez im. Yanî Firewn nedigotiye yanî min re îbadet yanî min re îbadet ke min îlah qebûl ke yanî xwe biavêje secde pêşa min wilo nedigot nelo yanî digote fermana min qanûnê min qebûl ke. Belê. Wextê digote min îlah qebûl ke tek min îlah qebûl ke yanî nedigote xwe biavêje secde pêşa min wilo nedigot yanî digote tek qanûnê min hukmê min vê Misirê de qebûl ke. Wilo fehm dikir rast e? Belê. Îbadet yanî ne îlah secde bi tenê ye got here ji Pêşiya heykelek yan însanekî tu herê herê secdeyê ew jî îbadet e. Yanî ev secde jî divê ku ji Allah tenê li werê kirin. Ji xeyrî Allah. Îbadet çi ye? Mane îbadetê ka? Mane îbadet. Îbadet çi ye? Bi erebî mane ebdîtî, bendetîtî, koletî, teslîmiyet. Mesela ebdê te heye yanî ebdekî te yanî xulamekî te, xizmetkarekî te, tu dibê rabe, radibê, tu dibê rûne, rûnê, tu dibê aveke bêne, aveke te tênê. Filan derî bigire, bigire, derî veke, veke, neçe filan deverê Neça û here filan deverê here. Yanî yê ku emr û fermanê te tênê cih. Îbadet mana teslîmiyet. Îdî em divê divê ku îbadet ji Allah tenê re werê kirin. Tê dibê ve qeza rabbuka ella ta'budu illa iyyah. Rabbê te hukm kiriye, qerar daye ku tu ji wî pê ve tu îbadet yanî teslîmiyetê ji ti kesê dî re nekî. Yanî ji xeyrî min yekî din însaneke rabê emr û ferman na li te bike ku dijî emr û fermanê min bê. Min gotiye te raba ew ê dît bê rûne. Gava tu biya min neke tu weke wî bikê ava na xwe te ne ji min re îbadet kir te ji wî re îbadet kir. Ez dibê filan tiştî bike ev serokê te Axayê te, begê te, başbeqanê te, cumhurbaşkanê te, serokwezîrê te, serekê partiya te, axayê gundê te, muxtarê wê bê çi ye, patronê şirketa te, midûrê şirketa te. Emrekî dikê muxalifê emrê Allah Teala. Ê tu hingî tu biya wî kesî bikê mana wê ew e te îbadet ji wî re kir te ne ji Allah Teala re. Te ne ji Allah Teala re te kir. Îbadet bi mana wê ev e. Lê milet dibê qey mana îbadet yanî ew heme secde bi tenê ye. Erê. Tu zêra secde bibê yan tu li ser navê wî tu heywanekê qurbanekê bigirênê yan dibê qey îbadet tu li ser navê wî li mêjekê bikê tu rojîkê bigirê. Belê ev jî îbadet e. Lê îbadet ne ev tenê ye. Îbadet îtaeta mutleq di her emr û fermanî de, her yasaq û qedexeyê ku yek li ser te deynê tu qebûl bikî ew bû îbadet. Mesela mînaka wê di ku xweşik Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re şîrove kiriye, îzah kiriye, beyan kiriye di sûretê Tewbe ayeta 31 de dibê îttexezû ehbarehum Ve ruhbanehum erbaben min dûnîllahî vel mesîhe ibne Meryem ve ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibê van filaha û yehûdiya, ehlû kîtaba, xiristiyana, nesara, alimê xwe û yehûdiya, alimê xwe, keşayê xwe, hahamê xwe, pitrikê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah Teala û Mesîhê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe û digel ku me emrê wa kiribû ku îbadet Ji îlahekî bi tenê re bikin yanî ji Allah tenê re bikin. Wa rabû çi kir? Îbadet ji alimê xwe re ji pêşkêşê xwe re dikirin. Wextê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ayet ji Ediyê kurê Hatem re xwend, ev Ediyê kurê Hatem ew jî di nav filaha de yekî pêşketî bû, hat Misliman bû. Ev ayet Pêxember wextê ku jê re dixwîne aleyhissalatu vesselam Ediyê kurê Hatem weke bê îhtîraz kir. Yani ne îhtîraza haşa qebûl neke. Yani îhtîraza ku bixwaze fêm bike. Got ya Resulê Xwedê got ayet dibêje Fillah û Yehûdiya îbadet ji alimê xwe re kirine. Pa ne me îbadet me ji ware me nekiriya. Me tu carî me ji ware îbadet nekiriya. Yani me ji ware secde nekiriya, me ji ware li mêj, rojî, nezir, qurban Me li ser navê wan nekiriye. Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Edî got ana got alimê we. Tiştê ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de yasaq kiribû, qedexe û heram kiribû, ji we re serbest dikirin, ma we qebûl nedikir? Got belê wala me qebûl dikir. Ê got tiştê ku êdî di Încîl û Tewratê de serbest bû, êdî li we yasaq û qedexe û heram dikirin, ma we ew jî qebûl nedikir? Got belê. Ha got îbadet ev e. Nexwe îbadet ne îleh li mêj û rojî ye. Ji vê hedîsa Pêxember aleyhisselatu vesselam me fêm kir îtaet yek rabê serbestê Allah Teala. Ku di Îslamê de, di Quran û Sunnetê de hatine serbestkirin. Yek qedexe bike, yasaqê dêne ser, bi navê laîqliqê, bi navê demokrasiyê, bi navê çi dibê bila bibê û milet jî vê qebûl bike. Yanî serbestekî Allah Teala yasaq bike yan yasaqekî serbest bike, ew xwe dike îlah, xwe dike Reb û miletê ku vê qebûl bike, ew însan jî jê re îbadet dike, wî bi îlahtî û wî bi Rebîtî qebûl ji xwe re qebûl dike. Mana wê ev e. Êdî Ne îlah li mêj û secde ye. Firewn dema got ku ez îlahê we ma ez Rebbê we me, ne digot yanî îlah wenî ji min re secde bibin. Ha belê divê ku ew jî dikirin. Lê yanî hûnê emr û fermanê min hûnê qebûl bikin. Qumanda we, hevsarê we, dîroksonê we destê min de ye. Ez ê we rêveber bikim, ez ê we yonetme bikim. Yani bi vê manayê. Ev rêveberê me yonetîciyê me yî niha va partî û siyasî û van dewleta jî heman tiştî dikin, eynî tiştî dikin yanî. Rast e cezakallahu xeyran. Û şirk însanê ku tam vê rabin weke te vêga got işte îtaat pey hineke dî bikin, teslîmiyet pey hineke dî bikin mesela qanûnê hineke dî qebûl bikin. Îro mesela Allah dibêje mesela ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة kî şirk bike Allah cennet ji bona vî însanî heram kiriye ew însan nema dikeve cennetê. Ayet ke dide Xwedê dibêje yanî Allah subhanahu wa teala hemû tiştê wê efû ke şirk xaric yanî ew jî heye. Yanî şirk demekî dinyayê de tişkî en mezin şirk e. Şirk tişkî xerabî ye, şirk fitne ye, şirk tişkî neqenc e. Şirk heta te cennetê dûr dike, te dixe cehenemê. Xwedê roja qiyametê çiqa merhemeta wî mezin bê, roja qiyametê şirk wextê hebê te efû nake. Şirk çi ye? Însan kengî şirkîtiyê dike û îro şirkîtiya kîjan şirk Nava hemû topluma de, hemû însana de en fazla şirk xuya kirtine. Kîjan ji wa ye? Belê. Şirk ew jî peyveka, gotineka, kelîmeka bi erebî ye. Mana şirket. Mesela bi du însan em şirîkê hev in. Di vî xaniyê he de tapoyê vî xaniyê, vî erebê, ev dikane ha em şirîkê hev in. Di vî mal û milkê he de em şirîk in. Yanî bê çiqasî heq û mafê te di wî malî de heye, heq û mafê min jî di wî malî de heye. Bê çiqasî gotina te di wê malê de, di wê dikanê de, di wê şirketê de gotina te, heqê te û peyvê heye, gotina ê min jî heye. Mana ez û te her du şirîkê, ez û te her du em ê li ser vê şirketê em ê qerara bidin. Em vê şirketê em ma kê tê de bişixulênin, kê tê de neşixulênin, kê ji îş derxin, kê îş dernexin, maaşê karmend û îşçî em çiqasî maaş bidine wa, ez û tu her du em ê qerarê bidin. Mafê min jî heye, mafê te jî heye, heqê min jî heye, heqê te jî heye. Şirket mana wê ev e. Dê êdî şirka ji Allah re çi ye? Tiştekî ku xasê bi Allah Teala vebê, yanî heq û mafê wî ye, tu rabê Ji xeyrî wî tu bidê hinek kesê dinê jî. Yanî di dişna de tu Allah Teala jî qebûl bikê, tu wî heq û mafî bidê Allah Teala jî û tu bidê hinek kesa jî ava tewakirê şirîkê Allah Teala. Di çi de? Mesela î ji roja ewil de şirka ku muşrik dikin şirka îlehtiyê û Rabbîtiyê bi Allah Teala re hatiye kirin. Şirka xaliqiyetê bi Allah Teala re kesî nekiriye. Yanî tu muşrikekî, tu taxûtekî di dîrokê de ya însaniyetî de, di tarîxa însaniyetî de tu kesî negotiye wala min jî di kaînatê de min genimek, dendikek, fêkiyek, teamek, stêrikek, heywanatek, teyrikek min xuliqandiye di vê xaliqiyetê de, di vê afirandinê û çêkirinê de Îdîa vê şirkê nekirine. Lewra her kes zanê ku kes nikare pela darekê, pirtê mêşekê, lipek genim, dendikekê nikarin çêkin. Ê xwe di çi de kirine şirîkê Allah Teala? Mesela Firewn wextê got ku ez îlahê we ma, ez Rebbê we ma. Ne bi mane yanî min we xuliqandiye, min jî di kaînatê de min tiştek çêkiriye. Xwe di yönetimê de, di qanûnçêkirinê de, di rêveberiyê de xwe dikire şirîkê Allah Teala. Ê îro halê hazir Yê ku vê şirkê dikin bi hawayekî xuyayî xuyayî di van partiyê siyasî de û di van dewletê îdeolojiya van dewletê niha de xuya dike êdî bi hawayekî wilo organîza bi hawayekî êdî. Ji ê berê xuyayîtir govê xwe dikine şirîkê Allah Teala. Şirk di Îslamê de gunehê herî kebaîrê mezin e. Yanî însanekî ku li ser vê bimrê û şûn de Allah Teala qet'iyen ve qet'iyen innallaha la yexfîru en yuşreke bihî. Allah Teala ti carî efû nake ku şirîk jê re wene çêkirin. Lê ve yexfîru ma dûne zalîke ji xeyrî şirkê efû dike lîmen yeşa. Ji kesê ku bixwazê re karê efû bike. Yanî însanekî ku bê şirk miribê çûbê huzûra Allah Teala çiqa gunehkar bê, çiqa gunehê wî zehf jî bin, dibê ku Allah Teala efû kirbê, efû bikê welew tobe jî nekirbê. Lê ku bi şirkê miribê efûa wî nîna. Lê hê beriya mirinê tobe bikê ji xwe re, kelîma şehadetê bênê û dev ji wê şirka xwe berdê, Allah Teala wê efû bikê. Yanî şirk tiştekî wilo ye, habitat emaluhu. Însanekî ku şirîka ji Allah re çêke emelê wî, kirinê wî çiqa tiştê qencî kiribin di dinyayê de jî, alîkarî, xizmet, xwarin, cil, pere, ji feqîr û fuqara re, ji însanan re alîkarî û xizmet kiribê jî, lê ku bi şirkê miribê ew emelê wî tev dişewitê û Allah Teala cennetê, harram Allah aleyh cenne, Xweda Teala cennetê li serê heram dike, dûr dike, nakeve cennetê de. Îro mesela şirk kû dê heye mesela? Vêga mesela şirk got, ez te bipirsim mesela dinyayê de temam ez naxwazim ez şirk bikim, şirk tişkî neqence nexwe, kû dê şirk heye? Kû dê vêga şirk heye? Ez kû dê dîqet bikim? Halê belê. Belê halê hazir şirka ku xuyayî û wilo belawela ku bela bûye bi hawayekî giştî û gelemperî, ev şirka layîqliqê û demokrasiyê ku bi van partiyê siyasiyê bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê îro şirk Bi vê formatê, bi vî rengî, bi vî navî di nav însana de bela bûye. Ne xelk dibê qey şirk ew e île te heykelekî ji xwe re çêkê û te herê ber wî heykelî dibê wela ev heykel wê min gihênê deverekê wê baranê ji min re bibarênê yan wê nexweşiyê min rehet bike yan wê min gihênê Allah Teala. Şirk ne île ev tenê ye. Yanî muşrikê Mekkeyê ne ev şirk tenê dikirin. Û muşrikê her wextî jî ne ev şirka ku bê wela henî ji heykelekî re secde bibin. Wa însana jî zanîbû ku ev kevir me bi destê xwe çêkiriye, tu feydeke wî tu zirareke wî nîna. Lê ew heykel sembola bîr û baweriyekê bû. Sembola hinek pêşketiyê wa zanayê wan bûn, yê bav û kalê wan a. Hinek însana qenc jî bûn, hinek însana salih jî bûn. Lê Ji riya qenca derketibûn, wa ji xwe re rêbazek derxistibû û ew serokê Mekkehê muşrikê Mekkehê wî demê ê Darûnedwayê wek Ebû Cehil û Ebû Talib û Welîdê kurê Muxîre bê evane ev giregirê muşrikê Mekkehê wan jî di wê Darûnedwa xwe de di wê parlamentoa xwe di wê meclisa xwe de hinek qerar didan didanîn li ser serê miletê Mekkehê mecbûr bû biya wa qanûna bike bê di wê meclisê de Darûnedwayê de çi qanûn Hatibane derxistin çi gotin derketane mecbûr bû miletê Misrê miletê Mekkeyê ev tişt qebûl kiribana. Êdî îro jî di van parlamentoyê muasir ê vê çaxê me û dema me de bi navê demokrasiyê û layîqliqê ku qanûna çêdikin di meclisê xwe de di hemû dewletê Rojhilata Navîn ji xwe wa jî ji dewletê Ewropî ya ku girtiye dewletê me yê Rojhilata Navîn ku berê Her çiqa xelîfetîtiya heqîqî di nav wa de nemabû jî lê belê dîsa navekî wê hebû, naveroka wê divê ku vala bûbê jî jê dûr ketibê lê navê xelîfetiya îslamê hebû, Quran dîsa hakim bû her çiqa xweşik nehatibane tetbîqkirin jî. Êdî bi hatina vî sedsalê dawiyê cumhuriyetê ku li Rojhilata Navîn bela bû li hemû dewletê Vanê goye niha halê hazir got bê Musliman in. Êdî bi timametî bi navê layîqliqê û demokrasiyê ev şirk bela bûye û milet jî zehfê milet ne di vê ferqê de ye. Haya wa jê nîne ku ev ya şirk e xwe jê naparêzin. Sual ke dê sual min pirs min ser şirkê înşallah berê min dewam bikim pirsê xwe. Nexwe îro mesela vêga tu got layîqlîk û demokrasî îro şirka Xuyakirdin ew ya mezin. Îro mesela însanek rabê raya xwe bide. Kîjan partî bê, xem nake kîjan partî bê û bi kîjan nêtê bê. Ew însan, hukma wî însanî çê dikeve şirkê, yan mesela ku nêta wî qenc bê, yan mesela fikrê wî yanî arî wî dike mesela na hinek hene dibine kafir hinek hene dibine musliman dimênin. Yanî hukma însanî ku raya xwe bide, kîjan partî bê, hukma wî çi ye? Belê. Vêga beriya ku em vêya bêjin divê ku em layiqliqê Û demokrasiyê bi milet bidine famkirin. Layiqliq Mana wê çi ya? Yanî dibê bila dîn eleqe û têkiliya xwe bi îş û karê dewletê newênê. Yanî serok û giregir û pêşîvanê dewletê çi qerara bidin li ser kîjan mijarê dibê bila bibê. Li ser tîcarî bê, li ser zewacê bê, li ser mîrasê bê, li ser berdanê bê, li ser cezayê bê, li ser eğîtîm û perwerde bê, li ser eskeriyê bê, li ser Xwarin û cil û qiyafetê li ser çi dibê bila bibe, bê dewletê, serok û giregirê dewletê bê di wa parlamentoyê xwe de çi qerar dan, bila dîn yanî îslam bila eleqa xwe me newînê. Ya wadê ku dîn ji dewrê derxê bê bila dîn eleqa xwe me newînê, bê xeber bibê, yanî dîn bê xeber dike, bila têkilî me nebê. Ê ev ya bû çi? Ev ya bû şirk, ev ya bû kufr. Ya Allah Teala dîn şiyandiya. Dibê xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen. Allah Teala mirin û heyat û jiyan xuliqandiye ji bo ku we îmtîhane bike we biceribînî ka kî ji we wê spehîtir emelekî bike emelê herî spehî xweşik wê muwafiqê Îslamê Quran û sunnetê wê bike. Dîn hatiye ku mudaxileyê heyat û jiyana me bike. Dewlet dibêje dibê na wela bila dîn eleqa xwe min newênê. Ê wextê ku dîn eleqa xwe bi te nanî, ê na xwe tê ji xwe re qanûnekê çêkê, ê eva bû çi? Tu xwe kire şirîkê Allah Teala. Ê însanekî ku viya zanibê, bê wela ez layîqliqê qebûl dikim, bila dîn arê mudaxileyê heyata min nekî. Dibê qey hema dîn ji limêj û rojiyê tenê re ye. Îslam bila behsa limêja min bike û rojiya min bigire. Rojiya ka rojî bi çi xira dibe, limêj bi çi betal dibe, şert û erkanên limêj û rojiyê çi ne? Bila eleqa xwe bi wê bênê, lê bila eleqa xwe bi tîcareta min, bi zewacê, bi mîrasê, bi cezayê, bi cil û berg û xwarin û filan û bi kê re dostaniyê bike, bi kê re dostaniyê neke, bi kê re herbê bike, bi kê re herbê neke, çilo bike. Bila eleqa xwe bi van newênê, ê eva te dîn te ji heyatê te derxist. Eva te xwe kire şirîkê Allah Teala. Ê ku vê qebûl bike, raya xwe, oya xwe bide va partiyê ku vê layîqliqê qebûl dikin, ev însan dibe muşrik. Ev ya ji dîn derdikeve dibe kafir. Çiqa bê ez ne kafir im jî, çiqa bê ez misliman im jî, çiqa bê ez ê nimêj jî dikim, rojî jî digirim, emelê wî tişewitê. Demokrasiyê qebûl dike. Ana di nav milet de dibe qey demokrasî zehfê milet nizane dibe demokrasî mana heq, hiqûq, edalet, wekhevî, yani heq û mafê însan e. Ya got heger demokrasî navê van tişta bê ji xwe îslam edaleta. Edaleta herî mezin Allah û Resûlê wî dibêjin ji me re. Lê belê ne wilo ye. Demokrasî bingeha wê a sereke weke ku bê nebê nabê. Got bê bila hakimiyet, rêveberî yanî qanûnçêkirin bê qeyd û şert ji milet re bê. Yanî miletê wî bajarî wî welatî bila ew qerara bidin ka em çi bikin çi nekin, çi serbest bê çi yasax bikê. Êdî milet serê kêlîkê herro herro nikanî ji xwe re qanûna çêkin. Serê çar sala pênc sala carekê Wê wekîla ji xwe re rakin, wekîla bineqînin, hilbijêrin, şênin meclisê, wê be heyra êdî îş û karê me heye, me teslîmî we kir, hûn wekîlê me di wê meclisê de ji me re qanûna derxin û bê we çi qanûn derxist em jî em ê qebûl bikin. Yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Ê kesekî ku vêya zanibê û hê jî li pey va partiyê siyasî herê, welew bi çi niyetê dibê bila bibê, raya xwe, oya xwe bidê van partiyê siyasî, ev însan Taxût red nekiriye, ev însan la îlahe îllallaha wî betal dibe, ew însan dibe muşrik. Heya milet heja zehfê însana ji vê nuqtê nîne dibe ku em wa ji vê dirê re em hişyar bikin. Ew dimêne li ser alima ku alim vî tiştî bêjin. Bi rastî hê zehfê alima ev nuqte fêm nekiriye. Ka îdî wê alim îdî çawa wê ji miletê ewam re ê sereser re îdî wê çawa bêjin. Belê. Însan hena tu jî vêga seyda zehf hisaya dibêjin hep mêja xwe bike, rojiya xwe bigire ema eleqa xwe bi siyasî newêne. Ela îslam bi siyasetê eleqa we neye nê avam yanî qewmê me jî wilo dibêjin zehf hen însan dibêjine mêja xwe bike rojiya xwe bigire bibe însankî qenc sedeqê xwe bide ema asa nekeve polîtîka. Siyaset nekeve nav de. Çima Dîn û siyaset ne wek hev in. Halbûkî tişkî ne rast e çunkî dînê me dibêje me çilo em avê vexwin yanî bi çend qurta bi destê sa em çilo bikevine banyo em çilo mesela wextê raz em çi bixwînin wextê em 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 şiyar bin em çi bêjin wextê em raz in em çi yanî dînkî wulqasî ku mudahalê heyata me dike ema siyasetê de ber mudahala heyata me neke yanî zehf mantiqsiz e. Rast e? Vêga Sereka dînê îslamê weke. Bingeha wê ya sereka ya herî mezin siyaset e. Dîn hatiye ku siyasetê bike. Siyaset mana wê çi ye? Mana rêveberkirin. Tu miletekî, xelqekî tu rêveber bikê, tu yönetme bikê, tu sewq û îdare bikê. Yanî dîn hatiye qanûn, qanûna Allah Teala hatiye ku siyasetê bikê, yanî rêveberiyê bikê, yanî yönetimê bikê, yanî însana sewq û îdare bikê. Divê bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê. Ma dîn ne ji mêj û rojiya te re tenê wê eleqa bikê. Ha dîn kîjan siyasetê qebûl nake? Vê yönetima siyaseta beşerî yanî siyaseteke, yönetimeke ku destê însana de bê ku ew li cem xwe qanûn û nîzama çêkin weke va partiyên haya siyasî A partî, B partî ferq nake. Ha îslam vê siyasetê qebûl nake. Dibê ez van qanûnê we, vê rêveberiya we, hukmê we ez qebûl nakim. Lê ez siyaseta xwe qebûl dikim. Yanî guna xwe Allah Teala di milkê xwe de li ser ebdê xwe siyasetê nekê. Yanî mudaxileyê heyat û jiyana wan nekê. Na xwe heqê kê û heddê kê û mafê kê ku rabê mudaxileyê heyata min nekê. Yanî resmen mana wê ev e. Bê bila Allah Teala mudaxileyê siyasetê neke yanî eleqa xwe bi me newênê em ê eleqa xwe pev bênin em ê qanûn û nîzama ji xwe re çêkin. Weke ku tu herê malekî mêvandarî tu ji xwediyê malê re bêjî eleqa xwe bi min newêne em mêvan di nav hev de em ê qerara bidin. Keyfa me di vê malê de çi xwest çilo xwest em ê weke xwestina dilê xwe bikin. Na bê mêvan Xwediyê malê got, Kerem kin mêvan berê wada kîjan odê gerin wê dê rûnin. Bê na wela mê bi ser û dilê xwe li nava malê li wa oda bigerin. Çekmece û dolabê ku em bixwazin em ê tewlev din. Tişta ku em bixwazin em ê rajinê de ji xwe re bibin. Em kê bêne vê malê, kê nêne vê malê, çi bikirin, çi bifiroşin di vê malê de em ê qerara bidin. Weke te çê nabê. Got xwediyê malê ji mala xwe neştexilê. Na xwe kî heqî kê got biştexilê. Êdî di babane dibê bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê. Ê wê dê jalîkî bi halit bêjin. Divê bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê û ewana wî dî bi xwe ji xwe re dîn dişixulînin. Ê ka te digot bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê. Wî dî tu dîn tu ji xwe re dişixulînî. Tu ji bo menfîeta xwe û berjewendiyê xwe tu dîn ji qanûnê xwe yî beşerî re tu dişixulînî. Ê dahîdên dina xwe wekî got siyaset tiştekî pîs bû tu çima tu dîn muda tu ji xwe re dişixulînî tu bi kar tênê. Êdî ev îslam weke te gotî îslama ku eleqa xwe Ka em avê bi kîjan destî vexwin, em bi kîjan lingî hene tuwaletê, bi kîjan lingî derkevin. Ji cil û bergê me eleqa xwe tênê. Ya wî dî çawa eleqa xwe ji tîcareta me newênê? Çawa wî dî eleqa xwe ji zewacê newênê? Hiqûqê zewacê bila çilo bê, hiqûqê berdanê bila çawa bê, hiqûqê mîrasê bila çilo bê, zarok em çilo perwerde bikin, herbê em bi kê re herbê bikin, bi kê re herbê nekin, faîz bila çilo bê. Yanî îdî çawa îslam eleqa xwe bê newênê? Yanî evê got bê bila îslam dîn eleqa xwe bi siyasetê newîne ew rast mane ew got bê bila Allah Teala li îş û karê asîmana mêzênê ji me re baranê bibarênê dexl û taamê me û fêkiyê me şîn bike bike şev û roj me re û wekî dî bila eleqa xwe me newînê em ê xwe rêveber bikin. Qîma Allah Teala wilo nayê. Huwe lezî fis semaî îlahun we fil arzî îlahun. Allah Teala dibê di asîmana de jî îlah ez im. Yöneticî, rêveber û mebûd ez im û di erdê de jî îlah divê ku ez tenê bim. Çênabê ku ji min pê be la îlahe îllallah. Ji min pê be tu îlahê din divê ku min qebûl nekin. Îlah ez im, rêveber, yöneticî ez im, mebûd ez im. Subhanallah belê vêga wextê çaxê peygamberê me de vêga kete aqlê min ew muşrikê wir ê ku duşmanê peygamberê me bûn aleyhissalatu vesselam Ebu Cehil Ebu Leheb wanakê Xwedê red nedikirtin yanî Îlah yanî Allah qebûl dikirtin, digotin Allah dinyayê xuluqandiye, baranê tên weke divêga got. Ama heyata me ber mudahale neke. Yanî çilo heyata xwe em ê meşênin, tîcaret em ê çilo kin, li gora xwe em ê çêkin. Ama Xwedê fê fi sema îlaha yanî sema de Xweda ye, ama erdê de ber mudahale me neke. Aslında îro jî zaf mesela ê ku ev însanê ku laiklik pey laiklik de diçin eynî wilo difikirin. Dibêjine tabii Allah va nake çêkirtiye, Allah devê wa daye yani inşallah maşallah Xwedê çêkirtiye ama heyate şeriat ber newê. Çünkü şeriat asla ber newê. Ama Müslümanız elhamdülillah ama şeriat gelmez yani şeriat ber newê. Ama insan çima wilo dibêjin? Yani weke got dibêjine şeriat tişkî sert e, tişkî neqenc e, tişkî destê hemû kayê qut kê, ew ê hemû însana kuje. Ama demokrasî işte hurriyet e, heqê însana ye, heqê ziman e, heqê fikir e ama ne wilo ye. Rast e ne wile. Însanê muşrik yanî Xwedê red nake yanî muşrik Xwedê qebûl dike û nahêle Allah heyata wî de hemû devera de mudahale bike. Dibêje tek cihê mêjê û rojiyê de. Allah heye û nava baran û kî baranê tênê hemû tiştî Xweda ye ema heyata min çilo ez bimeşim çilo ez bizewicim Xwedê nikare bişte işte ev muşrik e. Rast e. Ji roja ewil de ti kafirekî hebûna Allah Teala got bê Allah tu nê red nekirine. Wî erd û asîman xuliqandiye an ne ev red nekirine. Allah Teala di gelek ayete de dibêje wele în seeltehum men xeleqe semawatî wel arz leyqûlunne Allah. Dibê heke tu ji wan bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiye, afirandiye, ji tunebûnî çêkiriye ew bi xwe wê bibêjin muheqeq leyqûlunne Allah wê muheqeq yê bê ne bi şek û şibe ji wê bê Allah Teala wa xuliqandiye. Ê wekî ku Allah Allah erd û asîman xuliqandiye ê çima naxwe hûn îlahtiyê Nadine wî bi tenê hûn xwe dikine îlah hûn îbadet ji wî tenê re nakin. Êdî ji xwe heta bibe muşrik mana muşrik yanî ku şirîka ji Allah re çêdike. Ku hebûna Allah qebûl neke ji xwe şirk jî çênabe. Yanî her muşrik îmana wî bi Allah heye. Lê bi hebûna Allah heye. Îlahtiya Allah qebûl nake yekî dî dike îlahê xwe eva bi vê nake şirk ha bi vê çêdibe. Yanî her muşrik Otomatîkmen hebûna Allah qebûl dike. Yanî miletê me dibê qey got hema nabê Allah bêje bê Allah heye xwediyekî vê kaînatê heye nabê wî Allah wî em çêkirine wî em xuliqandine wî erd û asîman xuliqandiye îdî tu nema jê re karê bêje kafir. Tu nikarî jê re bêje muşrik niha. Hebûna Allah Teala qebûl bike jî. Heta hemû pêxemberê wî qebûl bike jî. Kîtaba wî hemûa qebûl bike jî. Got herfeke tenê, emrekî tenê, nuqteke tenê ji vê Quranê red bike bê welaha ev Ez qebûl nakim, dîsa bû kafir. Lewra Allah Teala dibê efe tu'minûne bi ba'zil kitabî we tekfurûne bi ba'zil. Ma gelo hûn hinek kitabê, tiştine ji kitabê hûn qebûl dikin û tiştna jê hûn înkar dikin. Wextê ku hûn înkara yekî wekî înkara hemûa ye. Mesela Allah Teala behsa qewmê Hûd pêxember, Lût pêxember, Nûh pêxember kir, dibê vana înkara hemû pêxember a. Înkara hemû pêxembera kirin. Yaw ji wî qewmî re pêxemberekî tenê hatibû. Mesela qewmê Lût pêxemberê xwe yê Lût tenê dîtibûn ew tenê înkar kirin. Ê Nuh pêxember Nuh tenê înkar kirin. Ê Allah Teala çima ji qewmê Nuh re ji qewmê Salih re dibê Resûl hemû înkar kirin. Ma hemû Resûl nedîtine kî? Lewra înkara yek Resûlî Weke înkara hemû Resûla ye. Înkara yek ayeta Allah Teala weke înkara hemû kitabê Allah Teala ye. Êdî bi vênakê însan dibe muşrik, însan dibe kafir welew tişna qebûl bike û tişna qebûl neke jî dîsa ji vê re tê gotin kafir û heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah Teala bide hinek kesê dinê bû muşrik. Çima îro ev mesela mesela yanî însanê ku vê gavê nake his bike fitrata wî temîz bê ev nake yanî zehf mantiqlî ye jî yanî însan vê nake qebûl dike. Çima îro însan va nake qebûl nakin çima mesela camî mesela camîn hene va tişta behs nakin. Hîç ser va qoniyê evê wilqasî muhîm yanî êgo neqeba cennet û cehenem, heyat û mirin yanî diştexilê wilqasî muhîm ser wa naştexilin. Çima camîn hene asla mesela tağut yanî naxine devê xwe de. Îro mesela vir vêga camiya camiya tewhîd de ne elhamdulillah ev camî ke ama her camî camî ye. Hani hinek hene dibêjine mesela camî camî ye. Bi rastî camî camî ye yên Xwedê Quranê de deverkê de dibêjê me hemû camî ne wek in. Yanî vêga mesela tu nikarî bêjê pîrek pîrek e. Tu nikarî hemû pîreka re bizewicî. Çima? Çimkî mesela jinin hene pîrek hene tu karî wa re bizewicî êdî heram in tu wa re bizewicî. Mesela xaltîkê te mesela zarok keçê te bin xwê te bin tu nikarî wa re bizewicî. Yanî pîrek ne pîrek e. Dever heram e deverkê helal e. Yanî Suala min hemû camî camî nin yen camî nihen şer jî ne yanî camî ne qenc in yanî berek nekevê wir de. Belê. Yanî mescid dirar. Belê. Vêga mescid mala Allah Teala. Cihê secdê. Bi rastî erda Allah Teala ji ummeta Muhammed re aleyhissalatu vesselam pêxember dibêje dibê Allah Teala erd ji min re hemû kiriye mescid. Haydî di wê erdê de êdî deverine xusûsî bi taybetî ku hatine veqetandin ji mescidê re. Di Îslamê de mescid di beş di qismin hene. Mescida teqwayê heye ya ku li ser teqwaya parastina Allah Teala hatiye avakirin bingehê wê temelê wê. Mescîdû Teqwa ya ji bo wî îbadetê Allah Teala tenê îbadet ji Allah re bikî û Mescîda Dîrar Mescîdû Zîrar yanî ji bo wî zerarê zerara Îslamê. Feyda wê ji Îslamê re nîne. Di sûretê Tewba ayeta 170 de heval vê de Rabbê Alemê dibêje çi? Dibê wellezîne ittexezû mescîden zîraren. Ewan kesê ku mescidek girtine ji bo zerardainê. Ji bo zerarê bidine Muslimana û Îslamê û we kufren û ji bo kafirtiyê we tefrîqen beynel mu'minîn û mu'minan jev cuda bikin, jev ferqe ferqe bikin û we irsaden û da bibê cih haziriyek, bibê weke qerargehekê, weke cihekî ji kê re? Lîmen haraba Allah ve Rasûlehu min qeblu. Ji wî kesê ku berê herb bi Allah û Resûlê wî de dikir. Yanî mescidekê digirin, ciyekî diveqetênin ser navê mescidê ji bo ku bibê qerargehek, bibê cî sekneke, kontroleke ji wî şexsê ku herba Xwedê û Resûl dike. Naxwe em ê ev muhîm e. Çi mizgefteke ku Ne di xizmeta Îslamê de bê. Di xizmeta wan kesê ku herbê bi Allah û Resûlî wî de dikin. Yanî bin kontrola wan kesa de bê ew bû Mescîdû Dîrar. Yanî ev mescid bê karê didê Îslamê an karê didê wan însanê ku li hember qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Îro halê hazir ba me ne çija Ewropayê ye. Em ê li ser dewletê xwe yê Rojhilata Navîn mêzênin. Ev dewletê Rojhilata Navîn hemû jî mescid di wa de hene. Heta bi destê dewletê mescid tên avakirin van dewleta. Û ji hêla dewletê ve îmam, muezzin têne şiyandin û maaş jî ji wan re tê dain. Hew ev mescid, evan mizgefta Xizmetê ji Îslamê re dikin, a di bin kontrola Îslamê de ne, malayê wê camiyê. Li gorî xwestina xwe ayetekê, hedîsekê karê vekê û bixwênê yan di bin kontrola wê sîstema layîq û demokrat de ne. Ew dewleta layîq û demokrat herbê bi Allah û Resûlê wî de dike. Çawa herbê bi Allah û Resûlê wî de dike? Di wê meclisa xwe de, di wê dewleta xwe de gotiye bila dîn eleqa xwe min newênê û bila demokrasî be yanî hakimiyet, qanûnçêkirin bê qeyd û şert bila ji milet re bê. Milet jî bila bike destê me de. Ê eva te bi Xwedê û Resûl re te herb kir. Û ev camî jî, ev Quran qursî jî, ev tiştê goye şîar û sembolê îslamî de di bin kontrola te de ne. Ê naxwe ev bû mescîd û dîrar. Li wê dirê ayeteke ku hedîseke ku ew dewlet pê bêşê, pê adiz bibê, piştî ku tu nikaribê bêjê, yeke ku li hesabê bibê û tu bibêjê, ê nexwe eva bû kete bin kontrola wê de bû irsaden. Min ev muhîm e. We irsaden limen haraba we resûlu min qeble. Haziriyeke jê de, di bin kontrola wî de ye. Ev hingî bû Mescîdû Dîrar. Îro halê hazir zehfê piranî van mescîdê me yê Rojhilata Navîn got bin kontrola van dewletê dinyayê de. Hemû dewlet ê Ereba bin, ê Tirka bin, ê Farisa bin hîç ferq tune ye. Evane hemû jî di bin kontrola wan dewleta de ne. Ew dewlet dewletê layîqliqê ne, girêdayiyê bi dewletê Ewropayî ve ne, dewletê Amerîka û Îsraîl ve, va dewletê Henê ba di bin emrê wan de tamam zahîre navê wî Ehmed e Muhammed e nav navê Muslimana ye û heta tê bi Muslimana re dua mescîda de li bê jî dike lê belê di netîcê de xizmetê ji wê sîstema xwe ya layîq û demokrasî de dike nexwe evan mescîda bûne mescîdû dîrar bûne mescîdê zerarê nê ê ku feydê bidine Îslamê. Ê Allah Teala di sûretê Cin ayeta hîjdeha de Em wê jî derxin dibêje çi? Dibê we ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheden. Ka em wê derxin. Dibê mescid ji Allah tenê re ne. Bi Allah re îbadet ji ti kesî dî re nekin. Em wê derxin bila xweşik. Suretê Cin ayeta 18 Ve ennel mesacide lillahi û muheqeq mescid ji Allah tenê re ne. Dibê ji wî tenê re bin. Ê fe wekî got ji Allah tenê re ye fela ted'u me'allahi eheden. Di wan mescida de digel Allah îbadet û taet û duayê ji ti kesî dî re nekin. Ê wextê got di wê camiyê de tu carna li hesabê Allah Teala tu tişt nabêjî û tu carna Tu li hesabê hinek kesa van serok û mezinê layîqliqê û demokrasiyê ê van partî û dewletê siyasî ê taxûtî tu li hesabê wa tu tişna bêjî eva te tişna da te dua bi ya Allah Teala kir û te tişna de jî te îbadet ji wa re kir dua îbadet di vir de fela ted'u me'allahi eheden Hem mana duayê tê gazîkirin û hem bi mana îbadet. Ê gava ew dewlet ji te re bêje vê ayetê bêje li ser filan îcraata min, li ser filan qerara min û ew qerara wî jî qerareka xeyrî îslamî ye û tu jî wê ayetê li hesabê wî bêjê eva te bi Allah re te îbadet te kir. Nego yanî di wê camiyê de heykelê kesekî dênin û jê re limêj dikin. Ew dewlet, ew partî wî melayî dişênê wê dirê dibê tê li ser hesabê min vê ayetê, vê xutbê tê bêjê. Û ew xutbe li ser wê hereketa wî ye xeyrî îslamî ye. Ya te te xeyrî Allah Teala re te îbadet kir. Evane tê gotin Mescid-u Dîrar Zehfê wa piranî ev in hindik in mescidê ku ne di bin kontrola van partiyê siyasî de bin û heqîqî tewhîdê bêjin û xwe ji taxûta dûr bikin bêrî bikin ewana zehf kêm in. Zehf kêm in rast e. Ewlo însan hene mesela wextê ma re dişerin dibêjine ez 40 sala diçime mêja cum'eyê heta vêga min kelîmek weke taxût his nekirtiye. Ma dinya bûye kafir ti tenê musliman ê. Yanî ev jî zehf em his dikin. Mesela hep wilo dibêjin ma hemû bûne kafir tek bûn rast in. Yanî ev jî tiştek heye hep tavêjine ber me wilo dibêjine me jî. Ema rast e wextê kerê camîke dirar ya dewletê weke tu got tebî tu 40 sala 50 salî 100 salî jerê wir tu va tiştê ku em dibêjin mesela heqî îslam çi ye, eqîda îslamî çi ye, tewhîda îslamî çi ye, Allah ji te çi dixwazê tu asla ji wa îmama his nakî. Çima? Çunkî ew li hemberî dewleta wî ne. Ma ku vêga vanakê behs bike wê ya wê qarşê dewleta xwe ştexlê pere çi dikê vanakê hîç naştexlê işte. Va çikê İslamê dihêlênê tek ser me êje û çikê diştexlê inşallah. Ez ê sual kedî inşallah. Îro mesela heqê Kurda zehf İşte bin zulmê de wextê însanek rabe mesela îro Filistîn ser Filistîn bêje işte çima bere dewlet ke Filistîn jî hebê heqê wa jî heye hemû însan dibêjin rast e. Ema wextê Kurd vêga werin rabe bêjin heqê me mesela tê zulm kirtin zimanê me mesela berî vêga hate yasakirtin tamam îro serbest ema berî vêga işte em zehf bin zulmê de bûn heqê me Kurda jî mesela heye em jî bibine dewletik Însan asla vê nakê qebûl nakin. Ya mesela wextê te ser heqê Kurda diştexilê dewlet temam. Dewlet vêga nama ser heqê Kurda însanek biştexilê hemen însan dibêjine te te PKK yî. Yani kengê te ser mesela heqê Kurda diştexilê hemen te dixine çîka PKK de. Wextê te ser heqê Kurda diştexilê û bi dînê Îslamê li gora dînê Îslamê dibêjine tu xayîn î. Yani para însanê me yê Kurd jî dibêjine me tu xayîn î yani. Aslında Heqê Kurda, Kurd qewmeke bin zulmê de û Îslam qewmê ku bin zulmê de hep alîkarî dê wan nake. Yanî îro bere em em Kurd û dinya bere çilo heqê Kurda bibînenê. Hukmê mesela vêga mesela Kurda. Dinya de wulqa Kurd hene ema dewleta wan nîne dîsa bê dewlet nênê. Heqê Kurda çilo tê standin û heqê Kurda çilo xuya dike. Heqeten mesela em Kurd em dixwazine dewletke weke laiklîk, demokrasî, yan em dixwazine sosyalîzm, komûnîzm, yan em dixwazine dewletke bi şerîatê, bi îslamê. Belê vêga di îslamê de dînê Allah Teala Heq û mafê hemû mirova, hemû însana, dev ji însanan ber de hemû heywanata heq û hiqûqê hemûa heye. Yanî îslam nahêlê tu zulmê li gêrikê, li mîrwekê, li teyrikekî bikê, li kurmekî, li kêzikê tu nikarî tade û zulmê lê bikê. Dev ji heywanata ber de çiqilekî darê, peleke darê, geyakek bê hema wilo ji keyfî re Tu jêkê wî çiqlê darê tu bişkênê bavê jê îslam vêya qebûl nakê, vê îsraf qebûl dikê. Yaw îslama ku nehêlê tu çiqilekî darê tu bişkênê ne îhtîyac bê, ne feydekek wê hebê. Hema wilo boş boş. Tu jêkê bavê jê îslama ku vê qebûl nekî îdî wê çawa qebûl bikê ku tu zulmê û tadayiyê tu li hinek mirova bikî welew ne musliman jî bê. Mirovekî ku ne musliman bê, kafir jî bê tu nikarê zulmê û tadayiyê lê bikê. Allah Teala bi navê xwe yî Rehman Li vê dinyayê rehmê li hemû kesî dike. Yanî Allah Teala ev rehm, mesela ev avaha rehmeke Allah Teala ye, ni'metekî Allah Teala li vê dinyayê daye heywana jî û daye kafira jî. Piştî ku Allah Teala ev rehma xwe, ev ni'meta xwe, ev qinciya xwe, ev ni'met û taam û fêkî metaê dinyayê, pirtalê dinyayê, xweşiyê dinyayê daye kafira. Tu nikarî kafira ji vêya mehrûm bikê. Heqê Kurda jî weke hemû miletê dinyayê heye. Bê ev miletê diyê dinyayê xwedî çi heq in? Eynî. Ne zêde ne kêm bi qasî wa Kurd jî heqê wî mafî ne. Miletê dinyayê zimanê wa serbest a, zimanê wa resmî ye, fermî ye, tê qebûlkirin, tê naskirin. Bila ê Kurda jî werê qebûlkirin, werê naskirin. Zimanê vayê dinê di mektebê wan de, di daîrê wan ê resmî de tê perwerdekirin, tê eğîtîmkirin bi zimanê wa. Heqe ku ji Kurda re jî Kurd jî bi zimanê xwe zarvê xwe perwerde bikin û pê xeber bidin û zimanê Kurdî jî bila bê zimanê nivîskî û zimanê xeberdanê û zimanê xwendinê. Kesê miletê dinyayê her kesekî li ser axa xwe dewletek ava kiriya. Heger ku ew ava bikin bila li ser navê Kurda jî Kurdistan herêma ku Kurd lê jiyanê dikin bila Kurdistan hebê. Ha İslamê de Bi navê Turkistanê û Erebistan û Afganistan û nizam çi û nizam çi tamam dewlet yani em ê veqetênin nîne. Bila nebê. Tune ya. Hemû dewleta İslamê ha dewlet dewleta İslamê ya. Lê herêma ku Kurd lê ne em ê ji wê herêmê re bêjin Kurdistan. Ti maniek nîne di vir de yanî İslam vî tiştî red nake. Herêma ku Tirk lê bin bila Turkistan bê. Herêma ku Ereb lê bin bila navê wê herêmê Erebistan bê. Herêma ku Laz lê bin bila Lazistan bê. Herêma ku Bulgar lê bin bila navê wê Bulgaristan bê. Çima ji vana pirsgirêk dernakeve? Lê ku herêma ku Kurd lê ne em navê wê bêxine Kurdistan. Çima dibê pirsgirêk ji xelkê re ecêb tê? Ha bila dewlet îslamî bê. Wekî ku her kesê ji xwe re dewletek ava kiriya Ê çima bila herêma ku Kurd lê jiyanê dikin ew jî dewleteke wa ye musteqil tune bê çima yanî bila nebê bila hebê. Lê belê em vê dibêjin bila dewlet ya Tirka jî bê ya Ereba jî bê ya Kurda jî bê ya kê bê bila bibê bila hukmê Allah Teala dûr de bê hakim. Bila İslam dînê Allah Teala li wê derê hakimê ne qanûnê beşerî rabê ser serê wî miletî bila bibin hakim em vê Dixwazin û ji xwe gere daxwaz jî divê ku ev daxwaza me jî divê ku ev bê. Yanî îslamê heq û mafê hemû kesî daye wan. Îro Kurd ji hinek heqê xwe hatibine heqine wa hatibine xesibkirin ji wa re nehatibê dayîn ev ya ne sûncê îslamê ya. Sûncê van sîstemê beşeriyê ku 100 sal e û şûnda û zêdetir Suncê wan sîstema ye. Ez ê vê gavê pirsî bana jî suncê îslamê ye eceba çünkü îro mesela Kurdistanî ne hinek hene mesela vêga partiya PKK de dibêjine îro mesela hemû dewlet işte heqê xwe standine tek Kurdistan ne standiye çima çünkü em Müslüman bûn çünkü İslam yani sel İslamê mesela em Kurd mesela heqê xwe nestandine rast ev tişkî rast e yani eceba sel İslamê em me Kurdistanê nestandiye Veya ku îro halê hazir Kurd di dinyayê de mezlûm in, bi nisbet bal van miletê dinê ê Ereb û Tirk û Îngilîz û Fransiz û Faris û filan bi hesab wana mezlûm in û gelek hiqûqê wan hatine xesibkirin û hatine îhlalkirin nedane wan, ti sûcê eleqa Îslamê di vir de ti sûcê Îslamê nîne. Eva ku nebûne îdî xwedî dewlet weke Tirk û Ereba filan qet ji xwe qet û qet'iyen ne sûcê Îslamê ye. Ev ya sed sal berê piştî şerê cîhanê ê yekemîn û duyemîn ku li Lozanê ev kafir dewletê Ewropî lev kom bûn û li Lozanê ser xerîtê li ser masê bi qelem û cetvelê hudûd, sînor û çizgî çêkirin ku ha bila ev ji va re bê, ev ji filan kes re bê, ev ji filan kes re bê. Ereb kirine nizam çend parça dane Tirka û dane filan kes. Ha li wê derê wan kafira, wan Ewropiya Generalê Brîtanî ê Îngiltere û yê Fransî Sky Pipo ye, Sky Pipo yek ji wan navê du general. Sky Pipo. Sky Pipo. Ha avana Kurd nekirine xwedî dewlet. Ji xwe dewlet neda Kurda, nedane Kurda û bi qestî jî dewlet kirine çar yanî Kurd li çar dewleta payê kirin kirine çar parça. Nîvî bi ser Iraqê vedan, nîvî bi ser Sûrî vedan, nîvî bi ser Îranê vedan, nîvî bi ser Tirkî vedan. Ya bila Kurd hemû yan bi Tirkî ve girêda bane, yan bi Iraqê ve, yan bi Sûrî ve. Çima wilo nekirin? Ev jî siyaseteke wan kafira bû. Sûnc, sûncê wan dewletê Ewropî ya ê Lozanê ya. Ê van dewletê Ewropî ya. Deyîdî miletê me li van dewleta dimêzênin xwe bi Mislimanetî Dine nîşandan dibê qey va êdî îslamê dewlet nedayê ma. Rast e. Ya û heger got wî çaxa Lozanê. Sed sal berê got alimê Îslamê ji va her çar dewleta lev kom û bana li Mekkê û Medînê. Em ê wilo mînakeke em ê bidin li Mekkê û Medînê kom û bana. Got bana ka em ê li gorî Quran û Sunnetê em ê kontrol bikin bê me heqê got Kurd jî bibine xwedî dewlet. Heye an nîne. Em ê dewletê dine Tirka, dine Ereba, dine Farisa bila hemû kes li ser navê xwe dewletekê çêbike. Wela gelî Kurda li qusûrê nemêzênin, em li Quran û Hedîsê û Sunnetê dimêzênin, namêzênin cewazê nadê, ruxsetê nadê ku dewleteke we bi ser navê Kurdistaniyê hebê. Ê we bila hûn çar parçe bin, va dewleta belawela bin bin destê wana de bin. Êdî hin Gowa alima qerareke wilo dabana ji xwe dîsa ne sûcê îslamê ya. Dîsa nezaniya wa ya. Lewra îslam zulmê li ti kesî nake. Şayet wilo kirman bila dîsa îro hinek cahil derketane wala sûcê îslamê ya. Ê yaw vaya Ewropa kafira sed sal berê li Lozanê li nizan kûdê lev kom bûn. Dewlet dane hemû kesî nedana Kurda. Hûn behsa vana nakin. Hûn ê rabin rûnin van serokê va dewletê Rojhilata Navîn got piçekî xwe misilmantî dine nîşandan êdî hûn ê kina stûyê Îslamê de. Hûn bi Ewropa nikarin. Hûn naxwazin navbera xwe û Ewropa xira bikin. Hûn radibin rûdinin hûn şerê Îslamê dikin. Derdê vana bi rastiya meselê tu kûr mêzênî ji bo ku zehfê wa ji Îslamê aciz in. Êdî fikrê wa bo layîqliq û demokrasî û komûnîstî û sosyalîstî bûne ateîstî. Êdî wê çawa Îslamê lekedar bikin, wê çilo nefreta xwe ya ji Îslamê bidin nîşandan? Ha wela dewleta hemû kesî heye çima ya me Kurda nîne? Ya me qey Îslamê ayetekê û hedîsekê gotiya bila dewleta Tirka û Ereba û Farisa hebe ya Îngilîz û Fransiza hebe lê bila dewleta Kurda nebe. Bila hemû kes zimanê wa serbest bê lê bila zimanê Kurda bila qedexe bê û yasax bê. Ma Îslamê wilo gotiya. Îslam dibêje Sûretê Rûm Ayeta 22 Bismillahirrahmanirrahim dibê we min ayatihi xelqus semawati wel arzî we îxtîlafu elsinetikum we elwanikum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala na xulqiyeta erd û asîmana, çêkirina erd û asîmana ayetê Allah Teala na we îxtîlafu elsinetikum we elwanikum newekhevbûna zimanê we û rengê we ku reng û zimanê we ji hev cuda cuda ye ev jî ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Allah Teala dibê her zimanek ayetê min e. Li vî ayetê xwedî derkevin ê van dewleta ew zimanê we tune kiribê, nehiştibê hûn pê telîm û perwerde û eğîtîmê bibînin, qedexe kiribê, navê gundê we û bajarê we, welatê we, deşt û zozanê we, navê we qulban bê ji kurdîtî kiribê bi erebî yan kiribê bi tirkî. Ma sûncê îslamê di vir de çi ye? Sûnc sûncê van dewleta ye û van dewleta ne dewletê îslamî ne kî ev dewletê ku hûn dibêjin Tirkî, Sûrî, Iraqê, ev Îranê ev ne dewletê îslamî ne kî. Eva ne dewletê layîqliq û demokrasiyê ne hûn ji wan re dibêjin dewletê îslamî. Îslam va bi îslamîtî qebûl nake Quran va lewra dewlet kengî dibe dewleta îslamî? Heger ku yönetima wê, qanûna wê, destûra wê, anayasa wê, Quran û sunnet bê, Ha ew hingî dewleta îslamî ye. Ha miletê wê piçekî misliman e ferd in û serokê wê jî goyê xwe misliman dihesibênê lê heta ku ew dewlet yönetima wê ne Quran bê jê nayê gotin dewleta îslamî. Heta di wan dewleta de gotibêjî tu dewleta şerîetî tu dewleta îslamî li gorî qanûna wê dewletê tu sûcdar dibî. Dewlet bi xwe dibêje di anayasa xwe de dibê ez layîqliq û demokrat im. Dibê ez ne îslam im yanî ez ji xwe îslam rakiriye. Ew xwe îslam hesêb nake tu wê îslam qebûl dikî. Nêta va însana demekî dixwazin îslamê neqenc bikin yanî dixwazine yek herê kûr mêzênê ev nake nefreta va nake qarşê îslam e. Bewlo mesela hep dibêjin mesela ereb wilo wilo kirine ma muslimantî ev ev nake ya. Hani mesela işte ma ew nabînin mesela însanê mesela Iraqê wilo wilo kirine qarşê me Kurda ma muslimantî ev nake ya. Aslında dixwazine bavêjine îslam yanî nefreta va însana qarşê îslamê ye. Hep wilo dibêjin ma muslimantî ev nake ya. Xoca wilo wilo gotiye, ma muslimanti ev nake. Asa weke tu gotinî, eleqa Îslamê bi vê çi ye? Îslam qarşî ve hep dibêjine, ma muslimanti ev nake. Naxwazin bêjin ma Îslam wilo ye, vêca çimkî dîqat dikin dibêjin ma muslimanti ev nake. Asa sadirmişî Îslamê dikin. Weke tu got nefreta va însana de kûr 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 wextek mêzenê nefreta va însana qarşî dînê Îslam e. Vêga sualek heye ez dixwazim bipirsim. Lê ka ez bêjim bêjim İnşallah tamam. Sebebê wê çima Bû ku bibe Îslam. Lewra sebebekî wê heme sûnc hemû nê wa ye. Ji bo ku serokê va dewleta ê mesela min bê Tirkiye, Iraq û Sûrî, Îran ji bo ku xwe bi Îslamî dine nîşandan û car carna dirajine Quranê. Quranê jî dixwînin û dirajina Quranê, Quranê destê wan de dibînin, dibê qey eva bi rastî jî bi Quranê ve girêdayî ne, a li ser şopa Quranê ne, ev Quran wa sewq dike, dibê herin zulmê li Kurda bikin û heq û mafê wan xesp bikin û heqê wan nedine wan. Ew wilo fêm dikin. Ya ma serekê va dewleta Biya Quranê kinin na, erê Quranê destê wa de ya. Lê yonetma wa layıqlık û demokrasiya û zulma ku li Kurda kirina ma ne bi sîlahê van dewletê Ewropiyê, NATOyê, Amerîka û İsraîl bi sîlahê vana hatin û kuştin. Tamam ez ê bêjim wî serokê wê dewletê destê wî de tamam car carna Quran xuya dike. Lê ma bi kîjan sîlaha tê te dikujê? Mesela axleb Kurdê me behsa şerê qetliyama Herebça Dikin ya ma bi kîjan sîlahê bi kîmyasalê kê tu kuştî? Em kuştin em Kurd ma kîmyasalê wê dewletê tune bûn. Kîmyasalê ku Amerîka danê da ji xwe re di şixulan pê zulm li miletê xwe kir. Ê bi sîlaha kafira tê te dikujê, zulmê li te dike, tu behsa kafira nakê, lê ji bo ku bi vira bi munafiqtî Qur'ana cana destê wî de ye. Tu dibê wela mezin bi Qur'anê em kuştin, em qetil kirin. Tu sûcê Qur'anê di vir de nîne. Allah Teala zulmê qedexe dike, Allah Teala zulmê yasax dike. Rabbê alemê di sûretê Hucurat ayeta 12 de dibê ya eyuhen nas gelî mirova, gelî insana. Inna xeleqnakum min zekerin we unsa muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî Me we xuliqand yanî ji Adem û Hewa, we cealnakum şuuben we qebaîla, me we kiriye şube şuba, qebîle bi qebîla, millet bi millet, eşîr bi eşîr, ji bo çi? Lîtearefû, deqene hûn hevdû nas bikin, heq û mafê hevdû, heq û hiqûqê hevdû hûn nas bikin. Bi hawayê ku Allah Teala wî xuliqandiye bi rengê wî, bi zimanê wî, bi her hawayê tu wî tu wî nas bikî. Ne ku tu wî red bikî, înkar bikî. Ê dê êdî di nava va şuba de, di nava va qebîla de yê herî qenc û qîmet li cem Allah Teala kî ye? Inne ekremekum indallahi etqakum. Qenctirê we, baştirê we li cem Allah Teala ê ku bêhtir teqwadar be. Yanî kî bêhtir parastina dînê wî bike, emr û fermanê wî di xwe de pêk bêne, yê herî qenc ew e. Kî bêhtir ji Îslamê dûrketî be, yê herî pîs, Yê herî neqenc li cem Allah Teala ew e. Hewa Allah Teala halo gotiye, ew serekê wê dewletê dirajê Quranê ya hema biya vê ayetê tenê kirbana, biya ayeta suretê Rûm kirbana 22 do, ev zulm û neheqî li te nedikir. Bê çi ji xwe re dixwaze wê dabane te jî. Ma vêga çözüma mesela çözüma ve zulma va Kurda ji bona me Kurda xilas bê çözüm acaba PKK ye? Yani em bidin pey PKK de ev çözüm xilas bê. Tek çare PKK ye ma. Ya mesela ku PKK nebana em ê hemû tiştî winda kirtibana. Çünkü hep lo şanî me dikin sanki çareke tene ye ew jî mesela PKK ye. Ku yek neçê pey HDP yên PKK kî bê em nake HDP zaten siyasî çîkawa ye. Ku ne PKK bê heqê Kurda sanki kes nîne ê ku heqê Kurda bistênê. Heqeten tek PKK qarşê heqê me Kurda ew ê mudafa ke muhafaza ke. Belê vêga çareseriya her heq û mafê kî divê bila bibe? Çareserî kîtaba Allah Teala ye. Ew şerîet û qanûn û rêbaza ku ji me re şiyandiye Quran û Sunet. Ku ne bi Quran û Sunetê bê ti pirsgirêk çareser nabin û wê bêhtir pirsgirêk zêde bibe. Allah Teala bê çawa ji bedena me însanî re dema ku nexweşîkek di bedena me de peyde dibe, ji bo ku ew nexweşî tedawî bibe, ew pirsgirêka bedenê çareser bibe, rehet bibe, ji bo wî me di kaînatê de taam, fêkî, vîtamîn, geya, dexil, şînayî, gida xuliqandiye, çêkiriye ku tu wan bixwê, wan fêkî û taama tu bixwê, Bedena te wê fêdê jê bînê, wê tedawî bibe ew nexweşiya wê bedenê. Îltîhab li deverekê hebe, êş li deverekê hebe, li kûjan organê nava te, hinavê te hebe, wê çareser bibe. Bê çawa Allah Teala ji bo wî bedena me, pirsgirêkê bedenê, taam û fêkî û vîtamîn û gida xuliqandiye, şînayî xuliqandiye, tu wan bixwê tê fêdê jê bînî. Tu wan nexwê, tu herê tiştine din tu ji xwe re Tu li gorî xwe tu çêkê tê bêhtir bedena xwe tê nexweşê xê. Eynî wilo ji bo pirsgirêkê civakê nav civakê jî ê nav însana û mirovahiyê jî pirsgirêk wê çê bibin. Nexweşî wê çê bibe, zulm û tehde û bêedaletîtî wê çê bibe. Ji bo ku ev pirsgirêk ji nava însana û mirova ê civakê çareser bibe kîtaba Allah Teala ye. Ji xeyrî kîtaba Allah Teala ku em herin bi rêbazeke din, bi qanûneke din, bi sîstema yekî beşerî em bê em ê wê pirsgirêka xwe çareser bikin, wê çareser nebê, xirabtir wê xirabtir bibe. Wê bêhtir xirabtir bibe. Ê îro em ê ji vî sedsalê xwe yî dawiyê bêjin. Di vî sedsalê dawiyê de Ji piştî şerê cîhanê yekemîn û duyemîn Îslam ji vê Rojhilata Navîn rabûwa. Layîqliq û demokrasiya Ewropa ya kafire hatiye nav me de. Pêra di netîcê de heqê Kurda jî hatiye xwarin, zulm li Kurda hatiye kirin. Kurd jî û vayê ku Misliman jî yanî Misliman jî dibêjin wala dibê darbe li Îslamê bûye, dibê heta em Îslamê bikine hakim em ê partîne xwe ya siyasî bi layîqliqê bi demokrasiyê di bin vê sîstemê de em ê çêkin daxil em hêdî hêdî Îslamê em bênin weke berê. Kurd jî Kurdê me jî çi dikin? Dibê wala ji bo ku em heq û mafê xwe yê ku hatiye xesibkirin, hatiye standin, em vî heq û mafî bi dest bêxin. Divê em ê bi van rêbazê beşerî, bi van partiyê siyasî, bi layîqliqê, bi ilmaniyê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmiyê, bi sosyalîzmiyê em ê partî na û rêxistin na û tişna em ê çê bikin, deqen em heqê xwe bi dest bêxin. Ne wilo ye. Ne ev ê ku keyfa wan ji îslamê re tê, karin îslama xwe bi vê sîstema Taxûtî ya layîqliqê û demokrasiyê karin bênin û ne kurdê me yê ku dixwazin û mafdar in jî heqê wa heye jî ku dawa heqê xwe bikin. Çi kurdê misliman bê çi kurdê kafir bê ê ne misliman bê. Her însan heqê wî heye ew heq û mafê ku Allah Teala dayê de heqa ku ji xwe re bi dest bêxê. Nikarin ku bê em ê bi vê sîstemê heqê xwe bi dest bêxin. Ava ye sedsal e ji van meclisê dewletê Rojhilata Navîn ev partiyê ku goye ji Îslamê re hinekî nerm in, germ in. Vana nebûne. Vana tiştek ji Îslamê re nekirine. Ti heq û hiqûqê xwe Îslamî bi dest nexistine. Bêhtir çerxa layîqliqê gerandine. Av li aş, aşê wê kirine, aşê wê gerandine. Ev 40 50 sal e Kurdê me jî ew jî kete bin tesîra Ewropiya de. Ji komunîzmiyê, ji layîqliqê wa jî hinek partî ji xwe re vekirin, partî nin, orgut in, rêxistin in. Got em ê bi vê rêbazê em ê heq û mafê xwe em ê bi dest bêxin. Bi dest nehatiye xistin. Vayê Mislimanan jî bêhtir zerar dane Îslamê li ser navê Îslamê partî got çê kirin, xwe kirine rengê Îslamê de. Feyde negiha Îslamê bêhtir zerar da Îslamê. Partiyê me yê Kurda jî ku bi navê Kurdîtiyê derketina lê ji bo ku rêbaza wan ne ya Îslamî ya, layîqliq û demokrasî ya. Tu wa jî tu heq û mafê Kurda bi dest nexistina, bêhtir zerar hem madî hem manewî zerar gihandine Kurda û dane Kurda. Kurd hem madî bêhtir hatine kuştin, heger bi destê wa heger bi destê van dewletê Rojhilata Navîn. Bêtir ji welatê xwe koçber bûn. Kurdistan ma vala bê Kurd. Yan jî ya herî muhîm Kurdê me yê ku goyê dawa zimanê xwe mafê Kurdî dikin, heqê zimanê Kurdî dikin bi Kurdî nizanin. Di mala xwe de bi zarwê xwe re bi Kurdî naştexilin. Zarwê wan mezin bûne bûne 14 15 salî bi Kurdî nizanin. Heta siyasetmedarê wa yê ku dibê em dawa Kurdîtiyê dikin Siyasetmedarê wan zehfê wan bi Kurdî nizanin. Bi Kurdî nizanin. Beriya ku bi vê rêbazê bi van partiyê siyasî ku bê em ê dawa heqê xwe kin. Kurda hemû bi zimanê xwe zanîbû û Kurd li welatê xwe bûn. Havaya ku Kurd ji welatê xwe derketina sûnc sûncê kê ye? Sûcê ewil e sereser. Tamam sûcê Ewropiya ye û sûcê va dewletê Rojhilata Navîn ê ku ser serê me ne. Û van rêbazê got bê em ê ji Kurdîtiyê re xizmetê bikin, behra va hemû tê de heye. Hem behra di Ewropayê, NATOyê, behra wan dewleta û va dewletê sê çar dewletê ku Kurd di nav wa de ne û behra va partiyê ku li ser navê Kurdîtiyê derketina, behra va her siya tê de heye. Zerar dane Kurda, feyde nedane Kurda. Zerara manewî ku dane Kurda, axlebê Kurdê ku xwe bi va partiyê siyasî bi navê Kurdîtiyê digirin, bûne komunîst, bûne sosyalîst, bûne ateîst. Mesela wa ji dînê wan jî, ji manewiyata wan jî dûr kirin. Hem madî zerar dane wan, hem manewî. Bi xeyala ku bê heq û mafê Kurda û Kurdistanekê wê ava bê. Ev 40 sal e. Ne Kurdistan ava bû, û mirin û ji îslama xwe jî. Ji îslama xwe jî dunya yanî dûrketin. Xesîre dunya wel axiret. Dunya û axiret ji xwe re xisirî. Dibê em ê ji bo wî got em heq û mafê xwe em dest bêxin em ê dev ji îslamê berdin bila exlaqê û demokrasiyê bigirin. Ya pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo îslamê dev ji welatê xwe qera. 13 sala îşkence dît. Ji welatê xwe terk kir çû Medînê. Ji bo îslamê me dev ji welat qera. Xeyre îslam jî bû hakim û welatê ne welatê wî Mekkehê împaratora Romayê û Farisê ji ordiya îslamê re teslîm bû. Ê evê ma ne welat derxistin û zehfê xortê wayê gurpey wa diçin ji dîn jî dûr ketin. Hem dinya hem axiret xisirî. Belê. Rast e. Cezakallahu xeyran. Zehf tu tam tu noqtê xist rast yani hemû tiştê got rast e belliye çünkü insan vêga heqeten mesela Kurdê me îro ne tek ji dînê xwe dûr bûn hem ne dewlet standin dînê xwe dûr bûn kultura xwe örf adetê xwe jî dûr bûn yani hin bin tam dibin weke însanê Ewropîn yani evê modern dibin ateîst fikrê va zehf değiş bûye. Ez lê zêde bikim yeke dî jî. Tamam inşallah. Di vir de eva ku gelekê Kurdê me ku bi va partiyê siyasî ve ê ser navê Kurdîtiyê ve ku girêdayîna ji dîn derketine sûc ne hemû sûcê va partiya ye. Sûcê van dewletê ku xwe bi navê Îslamê xwe dine nîşandan hinek orgut û dewlet û partî bi navê Îslamê ku derketine û ti eleqa wa û Îslamê peve nîna layiq û demokrat in. Û xwe bi mislimantî xwe bi mislimantî dine nîşandan û zulmê li Kurda dikin. Îdî Kurdê me ku îslama xwe nas nekirina dibê qey rast e îslam ev e, îslam vê zulmê li me dike îdî di rûyê vana de jî îslamê sar bûna. Yanî veya ku Kurdê me bûne ateîst bûne komûnîst ji dîn sar bûa behra van dewlet û orgutê bi navê îslamê bêhtir e ji ya va partiyê komûnîstê sosyalîstê bi navê kurdîtiyê yanî ya va bêhtir e. Lewra dibê em misliman in. Êdî dibê qey rast e îslam a. Lê ku wextê ku tu heqîqî werî îslamê nas bikê tê fêm bikê ku heq û mafê te di îslamê de bi timametî hatiye dayîn û evê ku zulmê li te dikin û heqê te xwarine ti eleqe û têkiliya wa bi îslamê ve nîne û îslam wa qebûl nake dibê ji xwe evana taxût in. Êdî ji bo ku Îslam nas nekiriye bo dijminê Îslamê. Tam vir însan mesela dibêjine dibêjine ya Mela Abdullah dibêje hemûka kafir. Mesela dibêjine cara me jî işte tekfîr mesela tekfîr dînî me de dibêjine kafir in. Rast e. Em dibêjine mesela evê yönetim evê vêga te behs kir evê tağut ev kafir in. Çünkü Allah emir dê me dibêje me ev nake kafir in ev nake musliman in. Mecbûr em vê ferqê bixine. Hanî got dibêje ew jî musliman e, ev jî musliman e, ew jî diçe camiyê mêş dike, weke digot ew jî Quranê dihildê. Ê nexwe got wilo bê hemû musliman in, ê zulma got ew dike, ew dike, ew dike hemû nexwe bin navê îslamê de dikin. Ne wilo ye. Îşte Allah Quranê de dibêje ev nake muşrik in, ev nake kafir in, ev nake musliman in. Carna însan hene mêş jî bikin, Quranê jî bixwînin, dîsa dibine muşrik û kafir. Mekerîka dî ser vê nake iştexilî. Çimkî hinek dibêjine ya Mela Abdullah hep derzê xwe de dibêje ev nake kafir e. Çima wilo dibêje? Heqê wî ne bêje kafir. Ama Quranê de Belê. rastî wilo heye yên Quranê de mesela yasak em bêjine însana kafir. Yan mecbûr e carna em bêjine însana ev nake kafir e. Hani mesela Hristiyanik. Dikarî bike bêje mesela ev Hristiyan viriye kay John, Johnny Musliman e. Tu di qelbî wî ma dîtiye? Na, tu nikarî. Mecbûr tu bêje ew nake kafir e. Çima? Çunku ew alametê kafirê cemê hene. Ê vêga Muslimanik hebe herî camiyê mêş bike alametê kufrîtiyê cemê hebin ew jî dibî kafir yani. Vêga Allah Teala di Qur'ana pîroz de însana dike di beş, di qisim. Dibê huwellezî xeleqekum. Ew Allahê ku win afirandine, xuliqandine. Femînkum kafîrun we mînkum mu'mînun. Allah Teala meze însan kire di beş, di qisim. Dibê Allah win xuliqandin, win çêkirin, qismek ji we, hinek ji we kafir in, hinek ji we mu'min in, bawermend in, ehlê îmanê ne. Yanî Allah Teala di sinif veqetandina. Ne got Xwedê Teala wa bi kafirtî daye dinyayê, wa bi kafirtî şiyandiye. Allah Teala hemû li ser fitreta Îslamê şiyandine û pêxember ji wa re şiyandine, kîtab, şerîet, qanûn şiyandiye. Îdî qismek ji van însana înkar kiriye. Kafir mana ku înkar dike yanî qebûl nake. Qismek ji wan yê wê şerîetê, wî pêxemberî wê qebûl bikin. Eva bûne mu'min, qismek jî bêna welam qebûl nakin, eva bûne kafir. Yanî eva însanê ku kîtaba Allah Teala qebûl neke, şerîeta wî, dînê wî, îslamê qebûl neke, mesela mana qebûl nake. Yanî bi erebî kafir e yanî qebûl nake. Em bi xwe jî. Em Musliman ma şertek şertê îmanê ne kafirtiya bi tağûta ye. Suretê Beqere ayet 259 259 Rabbê Alemê dibêje çi? Wemen yekfur bi tağûtî. Kesê ku bi tağûtî kafir bibe. Yani înkara tağûta bike. Û ve yu'min billahi û îmanê bi Allah Teala bêne ha feqet istemseke bil urwetil wusqa wî xwe bi wê qulpa saxlem girtiya ku la enfîsame leha qutbûn jê re nîne. Di ayeteke dinê de dibêje çi? Weqed umîrû En yekfuru bihi. Emrê we hatiye kirin ku pê bibine kafir. Yani Allah Teala emrê me kiriye ku em bibine kafirê bi tağûta. Yani em tağûta red bikin înkar bikin. Vayê ku heddê xwe derbas dikin, qanûn û nîzama çêdikin. Em kafirê bi tağûtî ne û mu'minê bi Allah Teala ne. Ew jî mu'minê bi tağûtê xwe ne, îmana xwe bi tağûta tênin û kafirê bi Allah Teala ne. Yani kafirtî manewî ev e. Ne maneka go bê wela weka xeberekê, çêrekê, sebekê. Yani kafir bi erebî mane munkir yani yê go qebûl nake. Napejirînê. Em ne li gora fikrê xwe bêjin ev kafir ev musliman e. Allah Quran de bêje ev nake wilo ne ev grûp wilo ye em vê nake dibêjin tek xilas. Yani ev ne sixêf e yani ev ne tişkî neqence. Ev kufur mesela ev nake kafir e ev nake musliman e. Ê go red dike ê go îslamê qebûl bike ew Ego qebûl ke Musliman e, ego red bike, ayetê Xwedê, hukmê Xwedê red bike, raya xwe bide, ew nake dibe kafir muşrik. Yani ev tişkî zaf sivik aslında. Rast e. Belê, Rabbê Alemê ha di suretê Beyyine nêzî çi dibêjî? Ayeta şeşa dibê innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîn. Dibê ew ê ku bûne kafir ji ehlul kîtaba. Ehlul kîtab yanî fila û yehûdî ê Tewrat û Încîlê. Yanî ev ehlul kîtab çawa bûne kafir? Got Muhammed pêxembertiya Muhammed aleyhisselam û Quranê qebûl nekirin. Xwe Teala ji ber bê bû kafir û muşrik. Divê kafir di qism in. Kafirê ehlul kîtab heye û kafirê ne xwedî kîtab vayê dinê muşrik. Ê xeyrî filah û yehûdiya hemû kafirê muşrik in. Komünîst bê, sosyalîst bê, laîq bê, demokrat bê, mecûsî bê, işte êzîdî bê, hîndûîzm bê, şîntoîzm bê, budîzm bê, yanî çi dibê bila bibê. Evana Xwedê Teala dibê kafir in û fî narî cehennem dibê di agirê cehennemê de ne û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bin. Ulaîke hum şerrul beriyye dibê evana pîsê mexlûqan e, pîsê însanan e. Yanî Rabbê Alemê muhra kafirtiyê li wa daniye û demxa kafirtiyê li wa daniye mecbûr em ê ji wan re bê kafir yanî. Mena xwe mê bê mümin. Rast e. Eyvallah. Jazakallahu xeyran. Son sual, son pirsa min. İnşallah ber em ê vê sohbeta xwe jî em ê înşa sonê. Dewletê me Muslimana de hemû devera de eslet meyzenê herb heye. Got ne herb hebe edaletsiz heye yanî edalet nîne. Pirsa min çilo yani çawa em Musliman em karine bibine yek. De ev herbê dewletê me de edaletsiz edalet edaletsiza dewleta me de hemû rabin çawa em Musliman karine bibine yek. Çare me Muslimana de em dîsa bibine yek. Weke berî vêga bira bira em Musliman Ereb Kurd Tirk em hemû bira ne. Çawa em karine bibine yek bin hukmê Xwedê bin xilafete çara me Muslimana çi ye? Belê. Erê. Vêga Di sûretekî Quranê de nizam ayeta çenda ye nayê bîra min. Ez ê mefhûmê ayetê ez ê bêjim ez dixwazim derxim. Dibê wellezîne keferû ba'zuhum ewliyau ba'zin. Evanê kafir ew bi xwe hinek weliyê hebin dost û serokê hebidûne. Bila yanî mu'min kafira nekine serok û mezinê xwe. Îlla tef'elûhû, dibê eger ku hûn nekin, yanî hûn rabin kafira bikine serok û mezinê xwe û hûn têkevine bin emr û fermanê wa de, weke ku niha ev sedsaleke ketine bin emr û fermanê Ewropa û NATOyê de û Yekîtiya Ewropiyê û Birleşmiş Milletler, Neteweyên Yekî û NATOyê de kirine serok û mezinê xwe, dibê heger hûn wiha bikin tekûn fitnetûn fil arzî, wê fitne li ser wê erdê çêbê, we fesadûn kebîrûn û fesadiyeke mezin Wê li ser wê erdê wê çê bê. Ha naxwe ev fitne û fesadî û herb û zulm û tadey û kuştin û wêrankirina ku welatê Rojhilata Navîn çêbûye hemû sebebê wê çi ye? Ku ev sed sal e me îslam ji nav xwe rakiriye, me qanûnê beşerî aniye nav xwe, me xwe kiriye bin emr û fermanê wan de, me wan kiriye serok û mezinê xwe. Heger ku em Mesela nexweşî ji vir hate ma. Ku em vî tiştî ji nav xwe rakin, careke dî em Quranê nav xwe de bikine hakim. Û em van partiyê siyasî, va qanûnê ku ji Ewropa hatine, Vê layîqlik û demokrasiyê em bavêjin ji nav xwe, em alîgirî û piştgiriya wan nekin. Em ê înşallah ji vê fitne û fesadiyê em ê xilas bibin wê Allah Teala careke dî wê li me werê rehmê. Lê heger em dewam bikin wê Allah Teala bela me ji ber lingê me bidê me, wê me bi xwe bi xwe berdê nav hev û wê kafira jî zalima jî museletî ser serê me bike û Xwe Teala wê me bi destê va zalima û me bi destê me wê me ceza bike. Çare ku em li Quranê vegerin û dev ji va taxûta berdin, li Rebbê alemê lewra dibêje kî, Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen, Muheqeq di nav her ummetekê de me resûlek şiyandiye ku enî'budullaha weştenîbû taxût, Bê îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Dûrbûna ji taxûta çilo heye? Yanî îbadet û taet ji wan re nekin. Bê çawa mezin Rebbê alemê Di behsa îçkiyê de jî dibêje îçkî û qumar, fal û pût dibê min emelî şeytanî feştenîbûh. Dibê îçkî û qumar, fal, pût min emelî şeytan ji sinetê şeytan in feştenîbûh xwe jê dûr bikin. Bê çawa gotiye xwe ji îçkiyê û qumarê dûr bike tê çilo xwe dûr kê? Eynî wilo xwe ji taxûta jî dûr bike. Bê çawa gotiye Feştenîbû kesîre mîne zannî ji xwe ji gelek zanna xwe biparêzin xwe dûr bikin zanna nekin lewra înne ba'za zannî ismin hinek zan ismin guneh in. Ha eynî kelîma îçtenîbû di mesela taxûtê de jî aniye. Tê xwe ji taxûtê çilo dûr kê? Eleqe û têkiliyê xwe tê jê bibirê. Tê wî red bikê wî înkar bikê. Eynî weka Di sûretê Mumtehîna ayeta çara de ku Allah Teala behsa bavê me Îbrahîm dike got bê Leqed kane lekum hêja ez derxim bila ew nebe sûretê Mumtehîna muhîma ayeteka muhîma İbrahîm uswetun hasenetun. Sûretê Mumtehîna Mesela Sûretê Mumtehîna ayeta çara Dibê qed kanet lekum uswetun hasenetun. Muheqeq ji we re nimûne û mînak û ornekeka herî xweşik û spehîtir heye di kê de? Fî Îbrahîme wellezîne me'ehu. Di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn. Yê ku bi Îbrahîm re bûn. Nimûneke zehf xweşik, mînakeke zehf xweşik di wan de heye. Îdî gelo vana çi gotibû, çi kiribûn? Iz qalû lî qewmihim. Van Îbrahîm û yê ku pê re ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re gotin, Înna buraa'u minkum, Em e ji we bêrî ne. Ji we jî em e bêrî ne. Wa mimma ta'budûne min dûnîllâhi wa yê ku hûn ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re taat û îbadet dikin. Yanî hûn qanûn û nîzamê wan re hûn teslîm û berdest dibin. Em e ji we hemû bêrî ne. Naxwe dibe ku em jî xwe ji van taxûta, vî miletê ku ji van taxûta re îbadet dike, layîqliq û demokrasiya we dipejirênê, qebûl dike, We bi raya xwe dişênê wê yetkiyê dê wa di wê meclisê de dibê qanûna çêkin. Dibê ku em jî xwe ji wa bêrî bikin. Û gotin keferna bîkum. Em kafirê bi we ne. Em we red dikin, em we înkar dikin. Û we beda beynena we beynekum el edawetu. Û di navbera me û we de edawet, neyartî zahir bûye. Wel baxza û kîn û buxd zahir bûye ebeden, ebedî. Heta kengî? Heta tu'mînu billahî wehdeh. Heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin. Em û hûn ne tu tiştî hev, em û hûn kîn û buxd û neyartî di navbera me de heye, navbera me û we de heye. Nezin e dibê heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin. Baweriya wan bi Allah heye lê ne Allah tenê. Bi Allah re baweriya wan bi wan taxût û serok û mezin û rêveberê wana jî heye. Êdî dibê heta hûn wê nekin em û hûn ne tu tiştî hev. Ha êdî dibê ku em çi bikin bi vî hawayî em xwe ji taxûta dûr bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut bikin. Êdî em ê bê çi? Miletê me bi niyeta ku bê wela ev partiya hewê ji mile îslamê bênê radibê xwe nêzîkî wa dike. Ya dibê ti alternatîf ba wekî dî nîne mana xwe em çi bikin mecbûriya me raya xwe bidin vê partî ev partî jî misilman e hinekî çavê xwe digirê. Bi wê niyetê dine we. Ya Allah Teala gotiye xwe ji wa bêrî bike, dûr bike, eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bike. Ti dibê wela bê ji min re îslamê nê ji misilmanan re çavê xwe digirê. Eva dî ew jî eynî taxût e, layîq û demokrat e. Ew bi navê tirkîtiyê yek bi navê kurdîtiyê kurdê me dibê wela ev ya wê ji kurda re tiştekî bênê. Wela niyeta min ne ew e ku qanûna çêkê û layîqliqê û demokrasiyê bênê. Ez bi niyeta ku heq û mafê kurda bênê. Tamam. Niyeta te ew e. Welew ew partî 100% heq û mafê kurda bi dest bêxê jî. Ê pê re layîqliq û demokrasî heye nîna? Heye. Ê ya û Rebbê alemê piştî gotiye xwe jê dûr bike qediya çû. Xwe jê dûr bike eleqe û têkiliyê xwe jê bibire. Heta ku em eleqe û têkiliyê xwe ji wan nebirin Em ji va pirsgirêka û ji vê zulm û zordariyê em xilas nabin û Îslam nabê hakim. Belê. Xwedê ji te razî be Seyda. Ecmeîn me tev de înşallah. Cezakallahu xeyran ji bona bersivê te. İnşallah tu nûr xistî nava va hemû pirsê me. Çunka ev pirsê muhîm û önemlî ne. Zehf xoca û îmam ser va pirsa naştexilin, cewabê nadin heta vir elhamdulillah ekrana im Auftrages Islam de me vêga açiq vekirtî ser va mesela ştexilîn. Xwedê ji te razî be inşallah. Amîn me tevne inşallah. Heger sewab hatibê gotin ew ji teref Allah Teala be me rastî gotibê îsabetî rastiyê kiribê ew ji teref Allah Teala be û heger me tiştinin xelet kiribin zimanê me şemitî bê xeletî bê ew ji me ye û ji şeytan e. Belê Allah Teala me tevde bigarê muhafaza bike inşallah û Rabbena teqebel minna inneke entes semî'ul alîm. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê. Selama Xwedê ser û hemûka be. Nedullah yecme'na ala kitabillah wa ala şerî'ati Rasûlillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.